Navê min Dîlan Şoreş, ya rast Cûlya Brahîm. Navê dayikê Emîn e, ya bav Nîdal. Sedema tevlêbûnê min bandorbûnek wisa ji xwişkê min hat çêkirin piştî xwişkê min tevlê bû û şehîd şûra jî piştî şehîd ket ez bandor bûm.